Navê te bi xêr? Navê min Siltan e. Dayika Siltan, çawa li vî gundî jiyan çawa ye? Ey bi Xwedê baş e yanî. Kes tê tunî yanî Xwedê tê hebe baş e. Erê niha li vê dê çend mal hene li vê dora me? Em çar e. Pênc wele vay. Du du sê çar pênc. Tev û yê xirabûyî ve, tev û xaniyê xirabûyî ve çend mal hene? Em em pênc e pênc. Berê pir bû. Berê çend bûn? Berê panzdeh bîstek hebû. Ji ber ku dora me tev xaniyê xirabûyî ne. Erê. Erê. Em giş pizmamê hev e. Xezûrê me apê giş a ye. Erê. Apê temama ya. Erê. Yê mezin ew e. Erê. Erê. Xezûrê me apê giş a bû. Yanî dejmêja wî ji kesî nedişkest. Erê. Wanî yanî xweş derbas dibû, xweş bû. Erê. Em giş ber vê hev bû. Niha hûn çend sal vêga vegeriyan? Ji ber ku hinek xanî vegeriyane hinek Bi Xwedê em gorma min li ca Mihemed bira vê mala. Gorma min bû va xanan keva oda min û wê me çê kirin em her du tê de bû îca gorma min rehmet kiriye îca va îsa du sal ez û zilamê xwe de hat du sala me da xelkê em îsal dîsa hat. Kesî çê nekir. Em nexweş bû jê mecbûrî hatin yanî. Erê. Erê. Milkê me tedî hêja yî ey xera bûye em nikan çêkê yanî. Erê. Baş e. Niha tu apo tenê dimînin? Erê. Erê. Em tenê ne wele. Ew çi dike li gund alîkariyek çawa dide te? Ey bi Xwedê min sibê dihere nav milkikê xwe û em tên. Saetkê du saeta û em tên nexweş in her du jî. Hûn her du jî nexweş in. Erê Xwedê. Em her du jî nexweş in ma ez hevkî ji wî nexweştir im. Erê. Erê. Ez nika bimeşî yanî. Ey Xwedê xweş î yanî wanî bi qede baş i bavê min. Erê heywanê we jî hene? Xwedê heywanê me tune. Yanî mirîşk jî tunin. Mirîşk jî tunin. Erê. Em nika xwe bibîne. Em nika xwe bibîne tîna bike. Em nika heywên xwe dîn. Nexwe hew hûn diçine nava rez tên. Ew em diherin saetkê nav milka û em tê malê. Erê. Li vî li vî gundê we çi navdar e? Çi tişt tê baş tê zanîn? Bi Xwedê her tişt heyî berxê min. Çi heye mesela? Xwedê mij mij hene, încaz hene, hirmî ermût hene, hema tu bibê çi. Erê. Li vê li vê herêmê încas navdar in hinekî. Erê. Tema wan çawa ye? Tirş e, şêrîn e? Ey încas xweş bû lay min. Încazê heqîqî bû yani ne ê pîs. Yani încasê vê derê yê vê herêmê. Încaz tedî wî welata vê erik ê me ne erik bû încazê hur bû. Erê. Yani tişta ku temayê xweş dike ax e çi ye? Ey qey ax layê min. Axa vira baş e. Yê we bi xwe jî hene? Ê me jî hebû wele erê. Erê vêga tun in te got hebûn. A na tun in. Erê şewitî. Hişk bûn şewitîn. De ya gir beradanê du cara şewitî. Erê niha rez tenê heye. Rez heye. Erê. Hinar hene, hirmî hene. Mijmiş hene. Erê, baş e. Ana pêv tune wele me ji werbanya pêv tune. Erê. Di bê wext em hatine Erê dibêjî. wele. Erê Baş e Xwedê. Dayika Siltan em jî spas dikin ji te re Xwedê ji dibêjin te mala razî te ava. Xwedê ji we razî be. Bira hûn sax be em derdê we nebîne. Dayê dîsa merheba. Merheba. Me hinek Xeber da bi te re, yanî te behsa va zinara dikir, va çiyaya dikir, te behsa zaroktiya xwe dikir ji me re. Yanî ew zaroktî çawa bû? Pir xweş bû. Welle em diçû wê ber niştergo wê lata avzêmê me piştî li digirt em dihat malê nan û pîvazek me datanî ber xwe me çendike xwê pê wir bû me dixwar Me digot qey me goştê berxa xwarî. Amê raketa li kevir ba cê me zatin ax bû. Me zaroka xwe ber himêza xwe xista şîrê xwe hûn jî wê lawikê min dixwe em jî radiket. Anha. Wê dem wê demê tirsa mara ye dûbişka ye tiştê wisa jî tune bû. Na tune bû tune bû tam mera netirsa de carkê bihata bê mane li me rast bihata da melûm. Hêjekî bê mare. Aniha em Nisêbînê yê bi qunaha saet dihat em dixew didimîne em taştê wer dikin. Ê min li cem e wek te dî ez nan û axê bûm. Erê. Niha temaşevan hêja dayê di vê pêvajoya vîrusê de ew jî hatiye gund. Ew bi xwe li Nisêbînê dimîne. Te got li Nisêbînê saet deha ez şiyar dibim. Erê. Erê li vê dê saet çenda şiyar dibî? Saet pênca dibe. Pênca şiyar dibî. Tişta ku te li vê dê saet pênca dide şiyarkirin çi ye? Ey giş radibe bi dengê çûka, ey ez radibe li mêj dike, hewa xweş tê, min şiyar dike. Dayê te wisa got qey tu li Nisêbînê mêj nakî? Ma ez dike, erê ez li mêj dike. Erê çawa wele em li wir jî li mêj dike. Yanî ev hewaya paqij te Ev hewa te li xweş ser xwe dihêle. Erê bi Quran. Erê. Û jêvar de jî em radikevin guro saet heşt û nîv bû em raketin. Erê. Erê. Erê te de mal gelek tê tune, televîzyon tune. Her ke em dibetilê her kes keve nav ciyê xwe radikeve qeym jî der radikeve. Niha ev çendeke tu hatî gund her roja ku tu li vê dê dijî ew rojên tê ciwaniyê têne bîra te ne wisa? Pir. Erê. Erê. Erê Xwedê. Ez carê di her îro ez çûm nav dehlê min ji xwe quskayê zing da, min şirîtê ji da, min da ser piyê xwe. Asa berê min piştî dida milê xwe îro îca min nikayî min himêz kir min da ser piyê xwe û ez hatim. Îca ez carna li xwe difikire ez bê canî li ku yê, îxtiyarî li ku yê, zemanê berî. Erê. Emir diher nema tê la. Wext meriv hinekî diêşîne diwestîne. Him me xemgîn dike him jî me kêfxweş dike erê. Rast e. Ê baş e tê heya kengê li vir bimînî? Ê Quran ez û bûka xwe û du zarokê xwe yî zarok dibê werin. Dibê werin nexweşiyê û keçika ma mezin carê dibê ez nexweş a we çû ma cîrana ber televîzyonê. Televîzyona ma birakê min tune ye. Ji adiz dibe. Erê ê Xwedê ka ma mê li vir bi heta kengî em aciz bibe mê her. Norê. Ê wele ku wisa berdewam bike ez bawer im tê aciz nebî. Na ne jê Nisêbînê ne şînpê min ez aciz nabim. Erê. Erê Xwedê. Ê baş e dayê em jî ji te re gelek spas dikim dibêjim mala te ava. Mala we jî ava. Belê temaşevanên hêja niha apo ji jor de ji jora zinar ve Ji ber bizina dihat, bi xwar de xwe berda, me jî li ser rê wî girt. Pêşî em ê bêjin qewet beşter e. Sax be. Hûn ji kû dihatin? Ji zinar diçine kû? Ji nav cê dihatim, min got pezê xwe bera ser avê, bira avê vexwe, min her ser bêriyê. Erê hûn herin bêriyê. Niha zêdetir bizin bûn ne wisa? Erê giş bizin in. Giş bizin in û berxikê wan in. Dibêjin karik he karik ez berxik ji yê mêşina re tê gotin. Rast e. Rast e. Hûn ji ku tînin? Dibin ku ji serê siba ji gund tînin ez bawer im. Ez ji gund derket aliyê latê Rûyalî û Sikurê ket û çû hetanî aliyê Textê Xewlê wan û saeta ava wî hat ji bo tî nebe me îca xwe bera malê dema wem her ser bê. Erê. Rojê çend cara hûn bizina dibin ser avê? Rojê em navê rê tînin û wextê radike alincê em tînin. Rojê du cara. Erê. Û êvarî jî ber ber mixor ber piştî mixor ber jî dîsa bi ser avê dixe. Erê. Baş e. Tînin malê didoşin. Niha bizin hinekî bi zehmet in jî. Yanî li va çiyaya bizin tiştek ku bibîne dixwe. Erê her tiştî Tişteka şîn nahêle yanî. Erê û mêşa hinguv e. Zehmetiyek çawa heye ji bo ji bo ew ka? Xwedê pir bizin pir zehmet e ber wê pir zor e. Got ber bizinê pir tade ye. Erê yanî tiştnê ku hûn ji wan re bibêjin nexwin hûn berê wan biqulbînin heye li va zinara? Sadece cihê ne rê be em vedigerîne û tu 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 bibe nexweşiyê wê bixwe. Yan tu dibêjî jiyan min nakin. Erê a mere nake eks e. Erê ê baş e. Niha ji kengê ve hûn vî karî dikin? Xwedê vay şeş heft salê me em vî Şeş heft sal e. Erê. Hûn bizina xwedî dikin karikê wan mezin dibin, dibin bajêr difiroşin. Dûre wa karika hûn dîsa mezin dikin heya ew jî dizên. Wisa pêvajo berdewam dike. Erê baş e. Ê karekî çawa ye ev kar? Xwedê ji tuneyî çêtir e yanî tişkî îşekî mecbûrî ye. Erê. Lê karê we ji yê gelek gundiya xweştir e hûn ji xwe re dertên heyê varê li vî çiyayî ne digerin, bên distînin. Rast e werê xweş e wele. Erê. Yanî me rehet bi tişkî xweş e û nerehetî hebe zor e. Erê. Ê wele yanî nerehetî ji xwe naqedin lê divê meriv hewl bide ku xwe rehet bike. Ka biqede Erê. Him kaniye him jî hewzek ava kirine li vê dê. Di hatina me ya vê dê de we jî dît. Em di ber dirîreşka de, tirî de, gûza de, hinara de û mişmişa de derbas bûn. Lê çi feyde? Hinekî bêşansiya me deng hat. Hê çênebûne. Ger em çendek pêştir bihata me yê ew jî bixwara û nîşanê we bida lê Vê carê nebû. Apê Şerîf, niha em di nav ewqas rez de hatin. Erê, tu ji bo wan reza çi dikarî ji me re bibêjî? Yanî di çiqa wext de çêbûn? Vê panzdeh 20 roj berê mişmiş derket. Mişmiş xelas bûne. Yanî tek tuk manin ka îro tuneyî vê derê anan bê vê mêrjekê tuneyî li ser rê. Rast e. Min jî çavê xwe gerand rast nehatim. Tuneyê. Û tişkî xwarinê tune be em ê bixwe tuneyê. Erê. Xwedê me got me hese birkê. Em dirî reşkar nav dirî we dî çawa yê. Niha niha min hejîrinê gir dîtin. Hejîrinê gir dîtin ew jî te got çine pûç bûn nava pûç. Em divê tewzik. Tewzik ew jî tewzik derket. Tewzik derketî nayê xwarin. Em di heşa em dide heywana. Wela min jî niyet lê kiribû. Ê baş e. Ev hewz we çêkir yê we yê kî ye? Hewz kalkê kalkê me çêkir emo remo çêkiriye. Erê. Kalkê kalkê we. Kalkê me kalkê kalkê me ye. Erê. Wan çêkiriye. Bi kevira çêkirine, bi xerc lê kirine yanî li gor li gor kalkê kalkê we çêkirî yanî meriv dikare bêje qasî 100 sal kevn e. Yani li gor wê jî pir baş çêkirine, hostatiyeka baş lê kirine. Kalkê me wê çaxê du bira bû. Ev bira mintîqa giş zet kiribû. Hostayê vê birkê duê jî xarok e. Erê. Ye. Hostayê wê. Anî yê lê kirî yê û ev ev hewza ji ev sed sal e zêde birkî zêde nekêm. Ev hewza heye. Erê. Niha di gundê we de tişteka pir xweş heye. Gund erê li xwar ma ev zinarê ku em dibînin hema bêje nîvî bi nîvî we tev kirine bax, bostan, tişteka pir xweş çêkiriye. Yanî di wî alî de ew girêdana we ya bi gund ve, bi çandiniyê ve pir li xweş êm çû. Erê pir xweş çêbûye hema gundê me bêxwedî pizmamê me, merê me gişa bar kirine çûne hêla Tirka. Çûn wê derê gişa xwe xanê lê kirin û çê kirin dej milkê xwe beradane. La werin milkê bav û kalan e. Bira xera nebe. Û Xwedê kes nayê. Erê. Em jî sê çar pênc mal em hatinin. Em Xwedê em hatine vê derê. Lê lê bi qasî ber çavê min ket yanî hûn pênc şeş malê ku li vê gêlekê jî we dîsa ava kiriye hûn qederekî di gund xwedî derdikevin yanî ew hay jê mayîna we di vê şînaya ku derketiye de xwe dide der hûn lê xweyî derdikevin. Erê Xwedê em lê xwedî derdikevin hema Çi fêde gundê pizê şêwa jor payîzî vadê nîzka min dikeherin. Pizê xwe bira bin nav reza dide, bira nav milka dide. Em nilvirin bira didinî. Payîzê piştî ku fêkî mêkî diqede. Ha diqede. Pizê xwe bira ziyanê didime. Ê şêwa jêr ê şêwa jor e. Niha di rê de me bizin dîtin. Bizin û berxik karik karik. Karik û berxik dîsa li nav hev ketin. Bizin û karik me dîtin. Bizin ji vê xwezayê re pir talûke ye. Yanî zirar didin bexçê we jî. Me şivan pirs kir got ez nikarim bi wan yanî. Xwedê ji te razî be. Ana serê jin û mêrê şêwa jor Serê jin û mêrê du gedeyên wan sê gedeyên wan e. Nêzika her ke nêzika 400 500 pezê wan heye. Bizin, sede bizin û kar. Wî jî wê çaxê bira va milkê me dide. Va giş vî çayî milkê milkê çayê me ne. Mintîqa me yî. Erê. Û Xwedê bira didinê û em jê dibêjin muxtarê me yî, em jê dibêjin Xêlê xwedî dernakeve. Erê, baş e. Temaşevanên hêja niha em îro li gundê Şêbê ne. Her wiha divê hewceyê em vê jî bibêjin Şêbê ve girêdayî her wiha wek şêb tê pênasekirin. Kaniya Elî û Şêba Jor û Şêba Xwar. Her sê herem wek şêb têne pênasekirin. Niha ji va her sê cî ye em li Kaniya Elî ne. Ew jî bi qasî çar pênc mala ava kirine û jiyana xwe berdewam dikire. Hewceyê em vê jî bi we re parve bikin. Hûn jî Ji Kaniya Elî ne. Erê ji Kaniya Elî ne. Erê. Baş e. Em jî spas dikin ji we re. Bi rastî jî me te'b da we. Em ji xwarê heya jorê nav bostan derketin jorê hatine ber vî hewzî. Me ji vê kaniyê aveka cemidî vexwar. Bi rastî jî avayê jî pir bi te'm bû. Xweş hat ji me re. Ji bo vê keda we em spas dikin. Sabe, afiyeta we be. Ma we feqe we te ne mişmişe xwe we ne tişte xwar. Ê ka tune bûn. Tune bûn. Zemanê wan were. Ma hebû jî me nexwar. Zemanê wan were. Wê çaxê hûn ê bixwin. Careka dîger rêya me derket em wî hesabê çêbûna fêkî bikin. Ah! Erê. Dema ya eyb dike çaxê xwe têra xwe bibe. Baş e em sipas dikin ji we re mala we. Razî be wisa çavên me ratine. Niha em hinekî behsa vî bexçî bikin. Yanî ev bexçe ez bawer im çîrokeka wî jî heye. We behsa tiştna kir. Hûn dikarin ji wê dê dest pê bikin ji me re. Rast e. Va çîro bexça dîroka wê Kalikê bavê me xweha xweha wî wextê zewicî bû. Zilamê wê wefat kir. Zilamê zilamê wê wextê wefat dike li bes du zarokê wê heye. Du zarokê wê heye tê cem birê xwe. Divê birê me zarokê me birçî ye, bexçê bavê me heye, malê bavê min û tê ye. Ê di wê wê çaxê de jin dawa heqê xwe dike. Dema jin dawa heqê xwe dike, kalkê me zulmkar bû yanî zulmkar bû. Mere yanî tu navêkî din tu nikar lê bikim. Divê bes haydê em herin bexçê xwe par bikin. Wextê tên vira agir berra diriyê didin û hatê diriyê jê rê we bidin. Diriya nav de dişewitîne. Divê xwe min wer xwe li ber agir germ bike. Wextê tê xwe germ bike, redihê ji xwe xwe û davê ji nav agir. Davê ji nav agir çiqas dike zar zar qîriqîr kes tu neyî ji nav derxe. Ew bi xwe ji xwe re divêje. Divê xwe xwe divê darek xwe bi ser birê xwe di ber re nede. Yanî. Dema jin dawa heqê xwe dike, kalkê me wê dişewitîne. Ev hovîtiyek çawa ye? Kes nerazîbûn nîşan neda wek neviyên wî ya wek neviyên wî hûn çawa li vê mijarê dinêrin? Vay ez ji te re vê vêya dibêjim zaten. Ez divê kî wextê hey min bi çavekî ne li rê lê ne nerîba, Îro min ê veşarta jûra. Min ê çawa milet tişta didizi, vedişêri, dixi paş xwe, ji bergê ne demek din tiştekî werê çê nebe, jin dawa heqê xwe bike, heqê wê heq bibe, ê îro ez min xwest ez vê vî tiştî bînim ziman. Yanî bi rastî jî bûyereka pir giran e. Yanî gotinên ku vê yekê pêşwazî bikin bi rastî jî tune in. Tune yî. Yanî ez bawer im hûn jî bi vî çavî nêzîk dibin û giraniya vê hê jî Gor ku hûn dibêjin hê jî li ser we ye, yani divê neyê ji bîrkirin jî. Kalkê bavê me yê hala bandorê jî li me jî dike. Derna em hene xweyê me jî em divê li wir nav bexşe hene didî werê laqirdî olarak divê em werin hûn karin me bişewitînin. Yanî hala li ser tornê tornê wan jî mayî ha ew bandor. Rast e. Baş e. Niha Ev bexçe vêga we çandî ye. Ez bawer im ji bo ku hûn karibin biçînin jî we bi makînên kar ev der xira kirine, rast kirine. Dû re hûn dikarin biçînin. Berê giş bexçe bû. Wextê gund xera bû vira ajvira di. Heval bira bidê ajvira ji rasta va hinarna û vir di em cêr dibên spîdar. 15000 zar spîdar tê de bû. Wextê di nod û sisya de gund xera kirin, îlaca vê tê şewitandin. Şewitandin, giş birî û kişandin. Tu dî ka çer kirin em wêya nizanin. Em wê demê ne di gund de bû. Tu dî em gund vala kirin. Îca em hat xerabe bû. Xerabe bû di 2006 de min rê çêkir. Ez hatim nav bexçe. Hêdî hêdî cîranên pir dibî yanî ez bawer im ew ê hîn jî zêde bibe vira jorê me jî çê bibe. Ez bawer im xwîna me jî pir şêrîn e kermêş me gez dike di wê navberê de. Niha bacanê tê re ji tev êşê li we daye çawa bûye tu li we xwedî dernakevî? Ez lê xwedî derdikevim ji ber ku ez dibê bira xweza çê bibe xwezayê çê bibe. Ez di her tu dermana bi kar nînim. Ev kêzkekî wa xwariye pelê wa tev qul bûne. Rast e. Ew dermanê rezayê zer me avêtî ser ji bo xatirê yanî ez her tişt bi xwezayê çêdik yanî ez gubre nînin nav ez îlacê nînin nav. Erê we ew lê kiriye çi dibêjin ji vê re? Zibil. Zibil we lê kiriye ji xwe. Erê. Ev zibil ya we bi xwe ye ne wisa? Ya heywanên we ye? Na me ji gund ya heywanê gundiya bû. Yanî ya gundiya ye ji gund hûn we ew dikin. Qemyonê me anî. Erê. Niha bîber çêbûne lê bacanê reş bacanê sor jî hinek çêbûne lê bacanê reş hê li xwe nedane. Ji 93 vir de vira hîç nehatî çandinîn ji ber ku nehatî çandinîn her hang gubre min tedî zibil ew lê neketî erd qels e. Ji ber ge qels e Vira kêm mayî, bi nar vira du sal ez çê dikim. Vira du sal ez çê dikim, daha bêtir. Wê dê çêtir li xwe daye. Baş e. Wekî din hûn li gund çi karî dikin, bi çi ve mijûl dibin? Vira li gund ez bi çi mijûl dibim? Erebak min heye Isuzi. Ez neqliyata dikim. Hûn diçin bajêr tên, karên wiha dikin lê li gund dimînin. Na. Ez ji bajêr têm vira. He, mal ne li gund e. Mal ne li gund e. Erê, baş e. Ez ji Qoserê têm vira. Erê, her roj tên û diçin yanî. Ê, belkî ne her roj, yanî pirayê rojê min li vira derbas dibe. Erê, tişta ku te vê dê ve girê dide çi ye yanî kîjan hêz te tîne vê dê? Ê, xweza min tîne vira. Erê. Niha te ji xwe re ciyek xweş jî çêkiriye temaşevanên hêja qasa din em ji ser hewzekî hatin niha li vir jî hewzek heye. Ev hewz li gor yê din hinekî moderntir e jî. Kekê Hiseyn çêkiriye ji xwe hûn ê jî bibînin. Ev Ew we bi xwe çêkir. Min xwe çêkir. Erê. Berê berê min biçûk bû û xera bûbû ez 2600 hat vira hanê min onarmîş kir min çêkir. Berê ava dermerna giş dirrî bû. Ew dirriya metka me jî nav şewitandî ya wa hîn çikê wê derketî min xwest ez wê biqelihînim ez nikarim biqelihînim. Erê. Yanî min got hîç olmesa em hergî çav wê dirriyê dikevin metka me tê bîra me. Erê. Me got em wê tu dî ji kokê di tune bike. Rast e. Em dikin nake jî em nikar wê xelas bikin. Erê. Baş e yanî ji bo ku. Bibe mînakek ku meriv dikaribe rexnedayîna xwe bide, her tim wê bibîne jî baş e. Erê êşekî tîne bîra meriv, lê ji bo ku meriv wê nezaniyê, wê hovîtiyê her tim li di hişê xwe de zindî bigire jî ji alîkî ve baş e yanî ji ber ku erê we got piştî wê me berdewam kir lê bi rastî jî tişteka pir giran e yanî tesîreka pir mezin li ser însan dihêle. Abo merheba. Merheba ser Em dikarin te nas bikin navê te bi xêr? Ehmed, Ehmedê Ûso. Apê Ehmed, niha me te li bexçe dît. Yanî ber êvarkî ye jî êdî hêdî hêdî hênikayî jî tê. Vê saetê tu li bexçe çi dikî? Wele min wezê xiyara biçin. Tu hîna nû biçînî? Erê wele min çand şînan ba dika kir giş ew şînan dî ez bay car dikin nû biçim wa tu na min bacanê. Li xwarê çima şîn nehat? Ez nizanim wele qey ê kem bû ê çi bû ez nizanim. Erê vêga ku tu biçînî wê şîn were ne dereng e? Na na wê bê tişt pê nayê. Waye gundî li jorê jê dikirin êdî yanî yê wa giha bûn. Wana zû çand zû çand nebû. Wayê zavakî me heyî wayê difiroşe. Erê. Apê apê wê pismamê wê yî. Erê. Baş e apê Ehmed. Niha gundê Şêbê hinekî behsa gundê Şêbê bike ji me re. Gundekî çawa ye, çiqas kevn e? Law gula mam e mam dî way min nekî. Hema tu bê çiqasî tu bawer bike. Berê gund avê dera bû. Erê. Avê dera bû. Îca wira ava kir hat bê dera. Cî bi cî ji xwe re cî de gîş dikin, çawa dikin? Welleh nizanim. Ê min xwe zî va ke 80 beşê de çû hêla Îzmîrê. Erê. Û îca zat Mêrsînê û Mêrsînê va sala 50 ez tenê hatî vê dera. Erê. Gund tev yê hev in an malbatên cuda cuda ne? Na wela giş tev em xwedê giş wek malekê. Tev yê hev in. Erê giş Ev taxê dî jî yê hev in. Ne wisa ya jorê ya wiyalî. Erê giş hema em wek hev giş hema esil wek em eynî dêk bavkî bi. Erê. Baş e Apê Ehmed niha li ba min ez hatim cem te min dengek hate min de min got ka çi ye te ev der jî wisa vedabû me rakir temaşevanên hêja me dît ku sê heb kew di vir de ne. Ev kew yan yê te ne ne wisa? Moleyê min e. Erê te ev çawa girtin çawa xwe Yekê rehmetiyê zavê min e. Awa ê ava ê rehmetiyê zavê min e. Yê zavê te ye. Erê wa jî ê rehmetiyê xezûrê min e. Ev. Na erê. Erê ya nîvî? Na wa ê zavê min jî dawo ye. Ev yê zavê te ye. Na va wa ê pismamê min e. Wa ê zavê min e. Wa jî ê xezûrê min her du jî çû rehmetê rehma Xwedê min ya gişa wan jî çû rehmetê. Erê ev yê pismamê te ye, ev yê zavê te ye, ev jî yê xezûrê te ye. Erê. Her du jî rehmet kirine. Erê wana rehmet kirine. Xwedê rehma xwe li wan bike. Niha ev ji te re man. Piştî ku rehmet kirin kesekî li wan binêre tune bû ji te re man. Xwedîkirina va çawa ye? Wele em biharê em tehlê didê were axa germ bona rabe û radiwan pê seydê dikin. Erê. He û va dibin seydê yên nû digirin. Em îca dibin seydê em digirin derman berdidin mêrka wa heye ê mê em berdidin. Erê. Nêrka wan tên û wan tînin. Erê. Yanî ji bo kewa di nav Kurda de gotinek heye dibêjin kew kew neyarê qewmê xwe ye. Erê wele wa were ye. Erê. Yanî heywanek wisa jêr tê gotin çima li vê herêmê li vê xakê Kurd ewqa jê hez dikin yanî mesela wan çi ye? Welleh nizanim ama em jê hez dikin xwedê ez niha ême çi kar tişî nekir wan pê. Sebra min lê tê. Xwedê ne wan ba hîç sebra min nedihat. Niha tişteke ecêb jî heye yanî zilamên temenê wan mezin yên ku hêdî hêdî ber bi extiyarî ve çin bi taybet ji kewa hez dikin. Erê welleh wellahî. Yani ciwaniya xwe de çima hez nakin? Welleh nizama çi ku bûna xwe min berê zema jê hez dikir heya niha. Erê. Û Xwedê vay vay ca jinûk û zar û Mêrsînê ma ez hat vê dera. Erê. Xweyîkirina wan çawa ye? Yani tu pê diwestî, nawestî? Tu çi rojê çend cara êm didî wan? Xwedê ez niha genim didê. Genim didê. Biharê genim nadê. Yani sê çara rake dide, zigîhê dide, tehliyê. Erê. Em tehliyê didênê. Erê. Kedîkirin heye di va de jî. Kedî dibin ev kew. Erê kedî nin wa. Yani vêga tu berdî wê bifirin wê herin çawa bikin? Na êviyay tu nab ji we ditirsin. Ez berde wê dora min kelmixe. Ev nêz dexe. Ev ya zava ye. Erê. Û ê din. Ya xezûr çawa ye? Na xezûr direbe. Ya xezûr direbe. Xezûr meşkînî direbe. Erê. Navbera te û xezûr çawa bû? Xezûr baş bû. Na wela xezûr min baş bû. Ê çima kew ji te direbe? Ez nizanim. Hebîs e nizanim. Ev çawa ye? Na na va baş e baş e normal e. Erê. Wa dengê wî xweş e jê hez dikim. Erê. Tu dengê wa jî guhdar dikî? Erê wa. Herî zêde kîjan saeta distirin çi dibêjin ji wan re? Ji dengê wa re çi dibêjin dema deng didin? Em viya girê didin. Ê û tê. Erê. Û wana jî serdar e ban dike. He bang dikin. He xebera qe xebera çi Gotina min jî dixwest bêjim ew bû. Çi wextî kîjan saeta bang dikin? Ama kîjan saetê tu dîn bang dikin. Wextê biharê ha. Erê. Ne niha ne. Barê tu kijan saetê din ban dike. Erê. Welehî yanî wisa ez ji vira dinêrim nizanim temaşevanên hêja hûn jî dibînin nabînin pir nesekinîne jî. Ez ê ez ê werim dengî wî bixim. Dengê wa tê vekî. A dengî wî ye. Niha ku em ji wa bixwazin ji me re bang nakin qey. Çi? Na. Yani em bibêjin. Ana senê wa wî bixwenda. Erê. Ez ji diştên ditirsim. Lê pir pir nerehet jî xuya dikin. Erê erê. Erê. Niha temaşevan hêja Apê Ehmed ê ji me re dengekê wên xwe veke. Em ê jî guhdarî bikin. Na na were hoca wê bixwenda. Temaşevanên hêja niha dengê dengê xwe çawa bihîstin li vir jî nizm nizm dengê xwe dikin yani bersivê didin Nel bira wanê dest pê bikira. Erê Apê Ehmed dibêje ji xwe û nel vir bana niha zû de yê dest bangdanê kiribana. Hêdî hêdî xwîna wan dikele. Baş e Apê Ehmed. Em jî ji te re spas dikin. Dibêjin mala te ava. Ava te, Xwedê Xatirî te.